Belê temaşevanên hêja vedigerim li gel mêvanê xwe li studyoyê Kak Mezlûm Temo endamê Desteya Şopandinê ya Tevgera Ciwanên Kurd. Kak Mezlûm bibûre hin problemên teknîkî hebûn lê em niha vedigerin careke din mijara xwe. Tevgera Ciwanên Kurd daxuyaniyek derxist li ser van bûyerên ku çêbûyî. Yanî daxuyaniya we behsa çi dike û daxwaza wê çi ye? Hûn çi dixwazin ji vê daxuyaniyê? Yanî ew ew beşa me di kongir de jî me gelekî em ser sekinîn yanî ino leşkeriya neçar. Leşkeriya neçar em dibînin ke tevgera ciwanên Kurd ino hîro ew xizmete nîzama behsî dike ji ber ino mentîqa kurdî ji xorta vala dike ji ber yanî Hilal el Ehmer ino tebiq dibe niha tebiq dibe yanî û em dibînin yanî em ne vêran in em dîsa jî em vêran in bes bi ne vê terîqa yanî terîqa PYD pê re be ji ber ew bin siyaseta hizbekî tenê de partîk tenê de yanî em jî ne razî ne ino bin siyaseta partîk tenê de ji ber partiyê kurdî ji xeync wê jî hene li deverê kurdî hemû bela dibin û em Dîsa jî û yanî bin ewa Dihokê de bin pîlana Dihokê de yanî em bi wê ew in yanî ino pîlana Dihokê tebiq bibe ew ba çêtir e ino em hîro rabin xorta bin siyaseta hizbekî tenê de wa xorta teslîm wan kin yanî em dibînin va şaşbûnek mezin e û gelekî yanî xizmet rejîma Sûriyê dike. Tevgera Ciwan Kurd we di daxuyaniya xwe de jî yanî wek we daxwazekê ji PYD'ê kir ku van Karan rawestînê. Merîna te de yanî wê bi awa bike wê rawestînê van karên xwe. Ême em ke tevgera ciwanên kurd em ê li ser xwe dikin yanî heya ino em derdikevin jî yanî li deveran û ewan piştgiriyan ewa yanî a me ino me xuyaniya xwe derxist ino em hev ayê min in bes heger ewna vî tiştî ekîd razî nabin yanî em zanin ino ewna bi quweta sîlahê tenê razî dibin û ev jî dîsa şaşbûnek mezin dikeve yanî em dibînin şaşbûnek mezin e yanî ev. Belê. Belê hûn wek tevgera ciwanên kurd yanî tevgereke hemû ciwanan li xwe didê hev. Hûn dikarin çi bikin li hember van kiryaran girtina ciwanan û leşkeriya neçar? Em dibê ino kanibin ino ciwan em ciwan hemû ciwanên Rojava ino em kanibin hêza xwe yekin armancê xwe yekin yanî em kanibin tevgera Tevgerê ciwanî ê hemû li Rojavayê Kurdistanê em kanibin xwe bidine ser hev û em kanibin pîlane nû dijî vî tiştî derxin û dîsa jî em dinêrin tevgera ciwanên Kurd ji ber her xortik her ciwanik kanê ewa xwe di tevgerê de bibîne ji ber tevger ne tevgera şexsekî ew didiya tevger a ciwanan e û her ciwanik kanê nêrîna xwe di tevgerê de bibîne. Belê. We peywendî li gel partiyên din kirine ka hûn çi kara bikin. Niha wek me mêvanê xwe jî ji Dirbêsiyê dît wî got xwepêşandanan rabin. Hûn çi gavê hûn dixwazin bavêjin? A me em ew weşî em dixwazin a yekê û encûman ew jî kanibe dewra xorta feal bike ji ber xort ew ê Beş in yanî kanibin dewra werin û kanibin bidin bistînin. Em jî yanî em dibên em kanibin û em xort bi hev re tiştkî bikin wek em pêşketina xorta derkevin li devera ew em jî bi vî tiştî re ne. Ji ber em ne ê kîfahê museleh in em em xwe dibînin û em însane sivîl in û em piştgiriya sivîla dikin. Belê. Belê kak Mezlûm Temo endamê Desteya Şopandinê ya Tevgera Ciwanên Kurd gelek spas di me re amade bûyî li studyoyê. Spas.